Gelê misilmanan, Sûretul Îxlas, Îxlas Sûresê, tefsîrî wê menî wê çi ye? Sebî çi va sûreta daket û çi siwaba xwe û çi qiset ser sehabiyan çêbin ser vê sûretê gelê misilmanan? Em ê vê sohbetê xwe da bêjine Xwedê Teala û qismetê me kê înşeallah. Bismillahirrahmanirrahim wesselatu wesselamu ala Resulillah Muhammed sallallahu aleyhi wesellem. Dibê kafiran hatine cem Pêxember aleyhî selatu weselam û ya Muhammed, Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Pê re gotin Xwedayê xwe me re bêje, ştonî ye, sîfetê wî ştonî. Wextê wanî got Xwedê Teala li va sûretê Qul huwallahu ehed daxist. Îxlas sûresî va daxist. Îxlas eno ji hindirî te de îbadetê ji Rebbî xwe re bike. Îxlas Ino ji hindir da bana Xwedê Tealan tenê ke. Îxlas, Ino kesî rica meke xeyrî Xwedê Tealan. Îxlas, Ino çi şirkî dilî te de yê derxe nêvî Xwedê Tealan tenê tê ke. Îxlas, Ino kes te xelas nake xeyrî Xwedê Tealan. Îxlas, Ino îbadetê bike ji wî ra. Îxlas, Ino ji wî tenê bixwaze gelê misilmanan. Ew Pêxember eleyhî selatu weselam wana li eno her yekî pûtek çêkiribû kiribû Xwedê xwe. Jê dixwastin tişt, jê dixwastin zarî, jê dixwastin wan rehet bike, jê dixwastin rizq ji wan re bişîne. Her tiştî di hindirî wan de jê dixwast Xwedê Teala rabû Sûretul Îxlas ji wan re şand eno sîfetê Xwedê Teala wanî ye. Çi ye ya Reb? Dibê çi di Quranê de? Xwedê Teala pê re got, Qul, Qul huwallahu ehed. Wan re bêje ya Hebîbê min. Wan re bêje, Qul ey bêje ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Qul huwallahu ehed ino Xwedê Teala tek e gelê misilmanan. Tiştek binî wî tune. Ti hevala wî tune. Ti kêmayê xwe tune. Bi tenî xwe ye. Ehed. Le'no wana pir Xwedê xwe çêkirin. Pir pût çêkirin her nêvî pûtekî nêvek lê kirin kirine Xwedê xwe. Û Xwedê jî got wan re bêje ya Muhammed, Qul huwallahu ehed, Xwedê yekî tenê ye, bane wî tenê kin gelê misilmanan. Ey mebêjin bîna Yahûdiyan, enu gotin Uzeyrun îbnullah, Uzeyr ew jî yekî salih bû, got va enu kurê Xwedê ye, haşa werga mekin zarê Xwedê Tealan tune. Ew binî Mesîhan, Hiristiyanan, got enu Îsa kurê Xwedê werga mebêjin, Qul huwallahu ehed, bê Xwedê tenê ye, ne zarê xwe hene ne pîra xwe hê û ne tiştek bînî wî hê û ne kêmayî li cem hê Xwedê Tealan haşa Xwedê Tealan. Û Xwedê Tealan di ayetne dinê de dibêje gelê misilmanan. Got wextê pêxember re got wan re bêje Qul huwallahu ehed, Xwedê tenê ye. Û wan re hinek ayete dinê de dibêjin got her xwedakî dinê heba û her xwedakî kîfî xwe miletî xwe zengîn bikira, çê bikira, şebab bikira, ema li xwedakî tenê ye dinya gişkî bînî hev çê kirî got heger du xwedê bana wê xwedekî bira wita ê min rû ye wê ê dinê bigota ê min rû ye li hev nadikirin wê dinê xerebe biba. Wan re bêje, Î umûrî dinyayê gî dimeşinî, î çêkirinî dinyayê gî çêkirî, Qul huwallahu ehed, Xwedakî tenê ye ne didine gelê misilmanan. Di ayetê de bê Allahu samed. Es-samed îhanî seyyid, seyyid ey yekî zengîn bê ney mihtace kesî bê. Însan ku çi pê gerek bê here cem û însanî ku tiştan dide îsê. Ku îhtîyaciya te çêbû tu çûyî cem însanekî tu zanê konê bi te dê wî îhtîyacî te tu darî cem. Ema Allahu Samed bêje Xwedê ne mihtace kesî ye mexlûqat û dinê gî mihtace wî ne. Samed ê xwestekî însanan gî li cem. Î 40 ca Îsên gerek bû îsan herê cem wî. Her tişt li cem wî hê. Ewî ney mihtace kesî ye. Ewî kamil e tibkê mayî li cem tune. Însan û mexlûqat gişkî mihtace wî ne. Allahu Samed. Ew Samed e. Ew îhanî her tişt li cem heyî gelê misilmanan. Lem yelid ey lem yettexid weleden. Ey ti zarê xwe tune û ne qîzê xwe hene û ne pîreka xwe heye gelê misilmanan. Lano hinekî însanan got Îsa kurê Xwedê, hinek got Uzeyrûn kurê Xwedê, hinekan got melaîke qîzê Xwedê Teala ne, Xwedê Teala dibê haşe ku va tişta li cem min hebe. Ne pîra min heye û ne zarê min hene ez Wahîdil Ehed, ez tenê me gelê misilmanan. Lem yelid welem yûled û bi wan re jî bêje haşa Xwedê Teala nebû. Bînî însayî nazarêkî xwe dibê haşa Xwedê Teala kesî xwe tune. Teala di ayeteke dinê dibêje Bedî'us semawatî wel erd ê erd û ezman çê kirî. Enna yekûnû lehu weled Kêş kurd zarê xwe hebine wexta ku sahîba ey pîraka xwe tune bû gelê misilman. Ê pîreka xwe tune, zarê xwe jî tune gelê misilmanan. Bedî'us semawatî wel erd. Ê hanî bedî ey çeleng erd û ezman çê kirî, Enna yekûnû lehu weled, kêş kurd zarê xwe hebne welem tekun lehu sahibe. Pîreka xwe tune bi kêş to zarê xwe hebne gelê misilmanan. Xwedê Tealan tiştek binê Xwedê Tealan tune. Leyse kemîslîhî şey, binê wî tune. Tiştek binê Xwedê Teala tune. Ew ney mihtace kesî ye. Ew ney mihtace îbadetê me. Ew ney mihtace qulan e. Qul mihtace wî ye gelê misilmanan. Haşa ti kêmayê Xwedê Teala tune û ney mihtace kesî gelê misilmanan. Welem yekun lehu kufuwen ehed ayetê talê de. Bi wan re bêje, Kufu ey îdî hanî ku binê Xwedê Teala tune, ti binê wî tune ne. Ti binê dayînê wî nikanin bidin. Ti binê wî nikan derdan derman kin. Ti binê wî însanan nikanin xelas kin. Ku tu çiqas herî cem însanan tî tîzey kêmayê te hene, ema ku tu herî cem Xwedê Teala tu boş ve nagerî gelê misilmanan. Ezemetê Xwedê Teala pir e. Leenno însanê berê xwe pûtan de û tirban de digirtin. Xwedê Teala li va ayeta daxist, dibê Qul huwallahu ehed, va ku însan manê wê zanibe, şiûrî wê ayetê li hindirî însên keve, însan narê ti qapyan xeyrî qapê Xwedê Teala gelê misilmanan. Nare ji kesî rica nake ji xeyrî Xwedê Teala gelê misilmanan. Ji Xwedê pê ve nare cem kesî, ewî ku Rebbî xwe nas kiribe, ewî vê sûretê bixwînê ku zanibe ino Allah Xwedê Teala derdan derman dike. Allah î feqîrî ku here cem wê zengîn bibe. Allah î hanî Xwedê derdan here qapî wî derdî wî derman ke. Allah çi qasetî siqintî ser te de hebûn, bela û musîbet ser te de hebûn î te xelas ke Xwedê Teala me gelê misilmanan. Sûreteke wiqasa ezîm e. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam sehabîyan re got, Î bixwînê Qul huwallahu ehed sê xetran bînê sê rib Quran xan. Cihekî dinê de dibê Qul huwallahu ehed bixwîne sê xetran bi xitmekê gelê misilmanan. Û heta hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Got li ciyakî bi sehabiyan re, Î deh xetran rûyê Qul huwallahu ehed bixwînê, her deh xetrê xwe bixwînê, Xwedê Teala maleke jê re cinetê de lê dike. Umer bin Xettab got, Ya Resûlallah, em ê pir bixwînin, got her ku hûn pir bixwînin wê Xwedê Teala pir wede gelê misilmanan. Heta di wê derbekê jî sehabiyekî pir va aye va sûreta di nimê xwe da dixwand. Qul huwallahu ehed dûm dixwand, rik'et rik'et dixwand, wext wext nimî dixwand. Got sehabiyan çûne cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Got ya Resûlallah va her ku nimê tê qul huwallahu ehed pê re dixwînê. Her nimê xwe de, nimê nîvro, ê sibê, ê esir, ê muxrib, ê yasiyan, dum Qul huwallahu ehed pê re dixwînê, got Pêxember aleyhî selatu weselam banê kir. Got tu çi re vê sûretê pir dixwînî? Got ya Resûlallah ez pir vê sûretê hez dikim. Lano va sifeta Xwedê Teala ne. Va Sûret-el Îxlas e. Ino kesî însên tine xeyrî Xwedê Teala. Bennî kesî megre xeyrî bennî Xwedê Teala. Ez pir vê sûretê hez dikim ya Resûlallah. Got bînê te jê hez kir Xwedê jî ji te hez kir. Mizgîn hate jê re. Ino min ji vê sûretê pir hez kir got. Got Xwedê Teala ji te jî hez dike. Sebî te eno sîfetê Xwedê Tealan hez kir. Ve ya Rebbî em ji sîfetê te hez dikin. Em ji nêvî te hez dikin. Û kesî me tune xeyrî te ya Rebb. Tu jî ji me hez bike ya Rebbî te arê cehenimê dure mexe ya Rebbel Alemin.